Hesreta welatê me. Lê tenê yar derxînin ji nav Kurdistana me. Meha Cotmehê weke hemû mehên salê yên dîtir. Lê hinekî tiştên wê cuda hene ku di meha Cotmehê de şerê Serê Kaniyê û dagirkirina Serê Kaniyê Girê Spî, komploa Nehê Cotmehê ku li ser Rêber Apo pêk hatiye. Ji bo navê du bûyer yê gelekî bi êş di jiyana me de heye û dervayî vê bîranînên şehîdan ew hevalên ku bê tereddûd, Bê ku tirs dikeve dilê wan, li ser hedefê de diçin ta ku bigihînin armanca serkeftinê û dagirker nikaribe bigihîne armanca xwe di dagirkirinê de. Hem de gelek hevalên şehîd yê ku di vê mehê de şehîd ketine, ew bûn ku bûn fedayî, çalakî kirin, bûn fedayê ji bo rizgarkirina Rêber Apo û şikandina komployê 9 Cotmehê. Li hemberî hemû hevalên şehîd û taybet yê meha Cotmehê em bejn û bala xwe ditewînin û em dibêjin hemû hevalên şehîd yê ku bi Cuma navê tevgerî Herekol. Şehîd Hogir Fêsel Mihemed navê tevgerî Hogir Qamişlo. Şehîd Yûsif Mihemed Salih Nebî navê tevgerî Şivan Rohat. Şehîd Mihemed Mihsin Elhafiz navê tevgerî Dewran Qamişlo. Şehîd Ehmed Remedan Hesen navê tevgerî Agirî Qamişlo. Şehîd Îbrahîm Hisên Diyab navê tevgerî Dîlewer. Şehîd Îbrahîm Ferhad Îbrahîm navê tevgerî Ferhad Girbawî. Şehîd Îbrahîm Fewaz Zekeriya navê tevgerî Îbrahîm Zekeriya. Şehîd Ehmed Hisên Qasim navê tevgerî Çavşîn. Şehîd Ehmed Silêman Mûrad Hezarê navê tevgerî Ehmed. Şehîd Ehmed Suhêl. Şehîd Sened Xelîl Xelef navê tevgerî Şiyar Qamişlo. Şehîd Şivan Mihemed Xêr Îbrahîm navê tevgerî Tekoşer Qamişlo. Şehîd Şevger Ehmed Faris navê tevgerî Siyamend Qamişlo. Şehîd Beşîr Remedan Arif. Şehîd Diya Mihemed Xêr navê Samî Ehmed Mihemed Salih navê tevgerî Samî.